Belê bînerêt Var Media, di niha de ez li bazarê Duhokê de me. Weke diyar li pişt min jimareyeka zor ya beqlawa û şirînayê hatiye danan bi helkefta roja ji dayikbûna pêxemberê me selavat ser bin. Di niha de êkiş wan kesên ku şirînayî û beqlawe danayîne dê digel min de bîtin. Tu baş î? Tu bi xêr hatî, bi xêr û bereket ser çavên min. Ewelen silavê Xwedê li ser pêxemberê me bin. Em duayekê bo wî dikin ku ev tiştê me danê, ev şîniya me danê ku alemek bê dua ku bo pêxemberê me bikitin, dua bo me bikitin ev erkê me bi Sulmanê ye, tiştekê şîniya ye yanî her kesekê bi tiştekê bixutin bi xêra wî duayekê bo bikitin. Li vê re jimareyeka şîrînayî û beqlawa hatîne danan. Ne bes li vî cî belku li gelek cihên diyê Duhokê şirînahî û beqlawa hatine dan û xelk dihêtin evan şirînahî û beqlawan radiketin bi helkefta roja ji dayikbûna pêxemberî silavet li ser bin. Di mahîk axiftin ya varê ye.